C. Tevgerên Kurd ên hemdem. Zanista civakî ya modernîteyê hewl da tevgerên civakî yên hemdem bi şîfreyên wan ên çînî û netewe tarîf bike û ji bo vê jî teorî hatin çêkirin. Bi vî şêwazê pozîtîvîst şîrovekirina rastiyê di warê heqîqetê de pêşketineke girîng bû. Encamên wê di pratîkê de piştrast bûn û vê jî kir ku civaknas bêtir ji xwe razî bibin. Bawer kirin ku rêbaza yekane ya rastiyê ev nêzîkatî ye. Her ku çû bêtir di warê xwe gihandina heqîqetê de bi rola vê rêbazê ewle bûn û ev veguherî baweriya hişk xwe pê bigirin. Li şûna zanistê zanistperestî bi cih kirin. Pozîtîvîzma îdia dikir ku ji dîn û metafizîkê bihuriye, bi xwe veguherî dîn û metafizîka materyalîst a herî çor û hişk. Hingê zanista civakî bi lez riziya û dejenere bû. Li aliyekî di zanistên civakî de kategoriyên gerdûnî hatin avakirin û rastiya berbiçav hat înkarkirin, li aliyê din jî di nava beşan de asêman û yekparebûna rastiyê li guhereke din hat hiştin. Dema bêhejmar şaxên zanistên civakî û lêkolînên beşan dest pê kir. Dil xwe de ji dogmatîzma serdema navîn rizgar dibûn, lê dogmatîzma modern kirin amûrekî welê ku gefan li jiyana civakî bixwe û bixe tehlûkeyê. Nexasim di warê heqîqeta civakî de teoriyên polîtîkaya ekonomiyê, dewleta netewe û îndustriyalîzmê civak serkorî kirin, meylên ji bo kara herî zêde dewleta netewe û îndustriyel jî li ser civakê veguherîn mekanîzmayên malwêrankirinê. Tevgerên civakî yên hemdem ku bi tenê weke netewe û çîn destnîşan kirin, her yek ji wan di çarçoveyeke gerdûnî de ji jor ve bi heman rolê rabûn. Rastiyên mîna civakê çep rast û di zik hev de bi awayekî heta dawiyê reduksiyonîst xistin nava qalibên çîn û neteweyan û hewl dan bi vî awayî wan bidin naskirin, teorîzekirin û bicîh bînin. Teorî û têgînên di derbarê miliyetgiriyê de diyardeya neteweyî kirin xwedayî, teorî û têgînên di derbarê sosyalîzma pêkhatî de diyardeya çînî kir kirdar an jî kir xweda. Li şûna ku wê ji fikra serdema navîn bibihuriyana bi van şablonên teng û hişk ên reduksiyonîst ketin nava dogmatîzmê mîna yên serdema navîn. Krîza modernîteyê ya ji destpêkê ve hebû û xisletê wê yên kaotîk bi vî awayî xwe di nava krîza zanistên civakî de nîşan da. Krîza sîstemê ya avabûnê û global a ji salên 1970 ve zêde bû, bandora xwe li ser ekonomî, hawîrdor û desthilatdariyê da der û da hiskirin. Ekonomî di serdema hegemonya fînansal de di nava pencê sîstemeke şêlandinê de ku di dîrokê de hevtayê wê nehatiye dîtin, diperpitî û bi rizîna dewleta netewe re desthilatdarî bi temamî veguherî amûrekî manîpulasyonê. Jiyana endustriyel li ser hawîrdor û avhewayê rê li ber felaketeke temam vekir. Zanistên civakî li beramberî van bûyeran bivê nevê wê biketa krîzê. Di salên 1990 de bi jihevdeketina sosyalîzma pêkhatî re rûyê rastî yê lîberalîzma rastgir û ya çepgir bêhtir derket holê. Krîza hegemonya îdeolojîk a lîberal ku hêmanekî girîng ê krîza zanistên civakî ye, di vê demê de xwe baş dide hiskirin. Rêçeteyên postmodernîzmê ji bo çareserkirina krîzê bi tenê krîza zanistî û îdeolojîk a modernîteyê îspat dikin. Bi vî awayî analîzên teorîk û çareseriyên pratîk ên neteweyî û çînî yên hemdem ji bo ji krîza sîstematîk a modernîteyê bibihurin ketin rewşekê nikarîbûn bi rola xwe ya berê rabin. Ji xwe pêk bên jî derket holê û hat fêhmkirin ku ji bo pirsgirêkên civakî yên çeprast û dizik hev de ne, utopyayên rizgariyê yên neteweyî û çînî têra çareserkirinê nakin. Dema ku mirov di vê çarçoveyê de şîrove bike, mirovê bibîne tevgerên Kurd ên hemdem diyardeya netewetiyê û çînayetiyê zêde nîşan nadin. Tevgereke rizgariya neteweyî ya modern zêde nas nekirine. Tevgereke zelûl û paşemayî ya miliyetgiriya pêşî mewzûbehs e. Em tevgerên çînî yên modern jî nabînin. Dîsa bi şêwazê Rojava di çarçoveya çînî de em zêde nikarin behsa tevgerên bûrjûwa proleter û bûrjûwa piçûk bikin. Gelekî zehmet e ku mirov tevgerên Kurd bi awayekî îdeolojîk, rêxistinî û çalakî di nava şablonên neteweyî û çînî de bi proje û plan bide nasîn. Lê dîsa jî 200 salên dawî gelekî tevlîhev û xwînrij derbas bûne. Salên behsa wan tê kirin bi serîrakirin û şeran tijî ne. Tevî ku li dijî serîrakiriyan artêşên her du çûn modern dibûn û dewletên netewe hebûn jî, wan bi xwe nikarîbûn bi artêşên modern û dewletên netewe yên bi heman armancê rabûna. Bihêlin rabûnê nikarîbûn xwe bilivînin. Tişta dikir ku pê rabin, fikarên wan ên di warê parastina desthilatdariya wan a begtiyê de û berjewendiyên wan ên di bin perdeya dînî de bûn. Ji bo dewletên netewe û artêşên modern ên bêhtir bi gurçûpêç, zehmet nebû ku van gavavêtinên îdeolojîk û çalak ên bi armanca dewamkirina hiyerarşî û parastina desthilatdariya xwe ya ji serdema navîn mayî bitepisanda. Ji xwe mirov nikarîbû bipa ku pêkhatinên ji rêûresmê, îdeolojî û saziyên li Kurdistanê li hemberî hêzên modernîteyê bi ser bikevin. Mirov bi hinek mînakan dikare vê mijarê zelaltir bike. A. Statuya bektiya ji rêûresmê di serê sedsala nozdemîn de ket tehlûkeyê. Statuya bektiya ji rêûresmê di serê sedsala nozdemîn de ket tehlûkeyê. Împaratoriya Osmanî ya hewcedariya xwe ya bi modernbûnê didît, bi taybetî bi Siltan Mehmûdê Duyemîn sala 1839 an ji bo reforman gav avêt. Reform derbarê jinûvesererastkirina dewletê de bûn. Di gavavêtina ber bi dewleta netewe de burokrasiya navendî, sîstema bajê û artêşê ji wan mijaran bûn di serê reforman de dihatin. Li hemberî van reforman nîzama bektiyê ya Kurd a ji rêûresmê nikarîbû dewam bike. Ji xwe bektiyên Kurdan sîstema wan a bac û eskertiyê qebûl bikirana, vê bi xwe dawî li wan dianî. Lewma ya diviyabû bikirana ew bû, yan diviyabû xwe tasfiye bikin an jî serî rakin. Serî rakirina pêşî ya dest pê kir navenda wê Silêmanî bû. Ev serî rakir bingehê xwe terîqet û bektî bû. Ji ber ku ev serî rakirina terîqeta Qadirî û xanedaniya Babanzade bû. Ev serî rakirina di sala 1806 an de destpêka vê pêvajoyê îfade dike. Silêmanî li seriyekî din ê Kurdistanê ye, têkiliyên wê yên bi qebîle û eşîrên cîran re yên heta bi nava Îranê bandora xwe nîşan didin hene, rewşenbîrên xwedî kapasîteyeke bi hêz a entelektuel dihewîne û bi van aliyên xwe balê dikişîne ser xwe. Her wiha ji navendên rêûresmê yên terîqetên Neqşî û Qadirî ye. Di çarçoveya tewazunê de hostetiya siyasî ya bektiyên Kurd bi pêş ketibû. Têkeltiyên pêşî yên rêûresmê û modernîteyê li vê herêmê pêk hatibûn. Yek ji wan deveran bû ku hegemonya dinya nû Îngilistanê cara pêşî dest avêtibûyê. Kurdîtî yan tevgera Kurd di van şert û mercan de dest pê kir. Di nava vê tevgerê de xisletên dînî, millî, qebîleyî û arîstokrastîk di zik hev de bûn xwedî rol lê ev tevger li devera xwe asê ma. Li hemberî polîtîkayên împaratoriyê yên ji rê û resmê û seferên tepisandinê nikarîbû demeke dirêj li ber xwe bide. Lê ev tevger dihat wê maneyê ku pêvajoyeke nû dest pê dike. Ji xwe paşê ber bi bakur ve tevgerên bi heman rengî li pey hev serê xwe rakirin. Belkî jî ji van tevgeran a herî dawî û ya herî girîng a bi pêşengiya Mîrê Botanê Bedirxan Beg bû. Bedirxan Beg nexasim ji mînaka Misirê ders girtibû û lewma ji salên 1820 an ve bektiya xwe timî berfireh kir, ber bi pergala dewleteke modern ve bir. Xwedî xisletên tevgereke milî ya zû destpêkirî bû. Eger nehata tepisandin, heye ku ber bi dewleteke netewe ve biberidiya. Tevgera ku herî zêde nêzî navlêkirina modern bêguman tevgera bi pêşengiya Bedirxan Beg e. Lewma bûyer û polîtîkayên li dora vê tevgerê pêk hatin, mirov dikare ji bo roja me ya îro jî dersan ji wan bigire. Îngilîz bêtir li pey pêkhatineke tampon a bispêrin Suryaniyan bûn. Tercîha wan di vî warî de bû. Li aliyê bakur jî çartiya Rûsyayê mekanîzmayeke tampon a bi heman rengî dixwest bispêre Ermeniyan. Împaratoriya Osmanî û heta ya Îranê dixwestin otorîteya xwe ya navendî berfireh bikin. Ji çar aliyan ve dor li Kurdan hatibû girtin. Vê carê cudahiya vê dorgirtinê hebû. Yên dihatin dor li Kurdan digirtin bi amûr û motîvasyonên modern gurç û pêşgirî bûn. Tevî ku rê li pêşiya Bedirxan Beg hebûn jî rêyên pê de biçûya bi sînor bûn. Suryanî kirin hedefa xwe û ev şaşiyeke stratejîk bû. Tevî ku têkiliyên wî bi Ermeniyan re baş bûn jî ji stratejîkbûnê dûr bûn. Ya herî girîng ji hêzeke hegemon a xwe bispêrê mehrûm bû. Mînaka Misirê xwe spartibû Îngilistanê û ber bi dewleteke neteweya nû ve diberidî. Lê Îngilistan û Împaratoriya Rûs li beramberî bektiya Botanê destek didan Slantiya Osmanî. Helwesta Îranê jî neyînî bû. Her wiha di nava xwe de jî artêşeke bi şêwazê gerîla ava nekiribû, rêxistiniya wî ya eskerî ji artêşên nîzamî nebihurîbû. Ji bo berxwedaneke demdirêj niyet û amadekariyên wî tunebûn. Bi rêxistin û îdeolojiyên ji rêûresmê tevdigeriya. Ji nîzameke qanûnî wêdetir bi fermanan rêveberiya xwe dimeşand. Di nava binemalê de jî li ser bektiyê xwelhevrakişandin hebû û ev jî dibû. ku weke xiyanet derkev pêşiya wî. Tevî van xisûsan hemûyan ji ber ku di dema xwe ya herî baş de neket nava tevgerê û bi taktîkên Siltan re mijûl bû, dawî li xwe anî. Ji bihara 1847an ve şer dijwar bû û bi xiyaneta Yezdan Beg heman salê hat tepisandin. Bi desteka hêzên Rojava ev tevgera Kurd a herî nêzî modernbûnê hat tepisandin û bi awayekî neyînî rê li ber encamên stratejîk vekir. Bi şêwazekî rêûresmî be jî saziyên çandê yên Kurdan ku xwedî xweseriyeke berfireh bûn, êdî wê weke berê nikarîbûna zindîbûna xwe dewam bikin. Burokrasiya navendî hewl dide gav bi gav otorîteya xwe li her goşe û quncikê belav û bicîh bike. Statuya Kurdistanê ya eyaletê her diçe teng dibe, di salên 1860 de bi dawî kirin û navê Kurdistanê weke gotineke cografî ma. Belkî jî nîzama bektiyê ya Kurdan a ji Mîtanî û Hîtîtan ve xwedî rêûresmeke bi kok bû, êdî bi dawî dibû. Bermahiyên bektiyên Kurdan wê ji bo modernbûnê kabên xwe bavêjin û li metrepolên mitingeran wê hewl bidin weke hevkarên Kurd hebûna xwe dewam bikin. Di vê babetê de çîrok û serhatiyên hem Babanzadeyan hem jî Bedirxaniyan gelekî balkêş in. Li aliyekî kengî keysa xwe lê anîn û firsend dîtin di binî re isyan û serîrakirin tev dan, li aliyê din jî di avakirina dewletên netewe yên serdest de weke kadroyên herî bi tesîr rol girtin. Çi di împaratoriyê de çi jî di damezrandina komarê de gelek kadroyên di vê çarçoveyê de rol girtine û endamên van malbatan in hene. Her wiha jî bi rola bavê miliyetperestiya Kurd a pêşî radibin. Di vî warî de mînaka herî balkêş neviyê Bedirxan Beg, Kamûran Elî Bedirxan e ku hem îdeolojîk hem jî rêxistinî di hewldanên miliyetgir ên pêşî de pêşengî kiriye. Wekî din di danîna têkiliyên dîplomatîk de ku kalê wî nikarîbû deyne, hoste ye. Hêja ye ku mirov jêhatîbûna wî di warê ziman û çanda Rojava de destnîşan bike. Ya ji vê jî balkêştir ew e, ji bo tevahiya şexsiyet û derdorên arîstokratên Kurd ên piştî xwe bên hîmê polîtîkaya kurdîtiyê ya weke model bibînin daniye. Kurdî û kurdîtî di destê van şexsiyet û derdoran de bûye amûrek ku pê xwe û malbatên xwe li ser piyan bigirin. Bi tevahî bazarên xwe di çarçoveya dewamkirina hebûna xwe de meşandine. Bazarên li ser serxwebûnê dest pê kirine heta pê efûyê ji bo şexsê xwe bixwazin birine. Bi Bedirxan Beg vê rastiyê dest pê kir û bi Kamûran Elî Bedirxan re bû weke model an jî rêbazekê. Kamûran Elî Bedirxan hewl daye heman bazarê bi rêya Komara Tirkiyê bi Mistefa Kemal re jî dewam bike. Di vê bazarê de li gorî şertên bazarê kurdîtî carnan gelekî buha dibe, carnan jî pir erzan dibe. Tevgereke civakî ya Kurd û kurdîtiyeke bi taktîk û stratejiyên dîrokî, civakî û bernameyî tê meşandin li naverastê nîne. Tam jî di vê noqteyê de çînayetî û netewetî girîng dibin. Karekterê wan ên çînî yê dema wan derbasbûyî van şexsan ewqasî dixe tengasiyê û wan ber bi fikarên şexsî ve dahf dide, karekterên wan ên neteweyî yên pêşneketî wan ber bi rêxistinî û îdeolojiyên paşemayî yên tevgerên rê li ber heman encaman vekirî dibe. Carnan van karekteran bi Îdrîsî Betlîsî re didin ber hev. Îdrîsî Bitlîsî kesayetek e ku di dema Bektiyan a gihîştî de heye. Di serê sedsala şazemîn de hem li qesrên Safewî hem jî li qesrên Osmaniyan bi tesîr bûye, fîgura polîtîk a desthilatparêz a wê demê temsîl dike. Bektiyên Kurdan ên nikarin rejîma qiraltiyên xwe yên serbixwe damezrînin, li qesrên hêzên hegemonîk li rêyekê digerin. Bektiyên Kurd ên pêşî di damezrandina xanedaniya Safewî de rola wan hebû, piştî ku şîatî bû mezhebê fermî xwe di tehlûkeyê de his kirin. Ji ber ku ji mezhebê sunnî bûn, xwe li hevkartiya bi xanedaniya Osmanî girtin. Di vê de berjewendiyên wan ên girîng hebûn. Îdrîsî Betlîsî di vê gera nû ya li xanedaniyê de mîmarê polîtîk û îdeolojîk e. Piraniya bektiyên Kurdistanê li ser bingehê hevgirtina hêzên wekhev razî bûn bi xanedaniya Osmanî re desthilatdariyê parve bikin. Ev hevgirtinek bû ku li gorî şert û mercên di cih de bi riza dil pêk hatibû. Di nava sîstema desthilatdariyê ya Osmanî de bicîbûnek wan a xweser hebû. Bektiyên Kurdan belkî ji nava xwe begekî began derxistana wê bêhtir serbixwe bibûna û paşerojê karîbûn selteneteke bêhtir navendî pêk baniyana. Lê divê mirov ji bîr neke ku şert û mercên wê demê ji rejîmên ji gelek saltanatan pêkhatî wêdetir, sîstemên desthilatdariyan ên xwe bispartana çend hêzên hegemonîk bêhtir di cî de didîtin. Statukoya wê demê xwe bi vî şêwazî ava dike. Qraltiyên serbixwe ne pîvanek in, îstîsna ne. Lewma xebatên hevgirtinê yên bi pêşengiya Îdrîsî Betlîsî li gorî dema xwe di cih de ne û serketî ne. Aliyê mirov jê fikaran bike ew e, şert û mercên erênî û neyênî yên paşê derkevin holê nehesibandine, konjekturel maye. Mirov nikare rewşa wî bi hevkartiya bi tehlûke ya di sedsala nozdemîn de piştî hilweşîna sîstema bektiyê derket holê bide ber hev. Bi vî şêwazî li berhevgirtin û daneberhev şert û mercên demê li ber çavan nagre, deman tevlî hev dike û xwe dispêre wekhevkirin û analojiyeke şaş. Statuya kurdan weke gel heta bi serê sedsala nozdemîn ji statuya tirkan an tirkmenan û ereban kêm nîne belkî jî bêhtir li pêşiya wan e. Cudabûna statuyê û hilweşîna rastî di sedsala nozdemîn de dest pê kir. Di vê demê de tê fêmkirin ku êdî dema bektiyan derbas bûye. Lewma mîrasgirên mayî weke gel ji bo kurdan daxwaza ti statuyê nekirin û heta ji vê jî wêdetir ketin nava helwestên bêhtir neyînî, ji statuya otonomiyê ya rêwresmê dest kişandin, rê li ber modeleke wisa vekirin ku li ser bingehê hevkartiyê naçar man berjewendiyê xwe yên şexsî û malbatî misoger bikin. Bêguman kesayet û malbatên behsa wan tê kirin bi riza dilê xwe ev hevkartî nekirine. Şert û mercên di serê sedsala şazdemîn de êdî tune ne. Hewl dane ku serî rakin, di statuya rêûresmê de ji ya xwe nehatine xwarê û heta bêhtir pêş de çûne li rê û rêbazên avakirina dewletekê pirsîne. Lê belê li gorî şert û mercên serdema modern û karekterê wan ê çînî di van hewldanên xwe de ji têkçûn û şikestinê rizgar nebûne. Rêyeke bi tenê ya karin pêk bînin li pêşiya wan dimîne. Dîsa li gorî karekterên xwe yên çînî ji bo berjewendiyê xwe yên paşerojê yên şexsî û malbatî kurdîtiyê dikin meteyeke erzan a bazarê û bi vî awayî berê xwe din cureyekî nû û bi tehlûke yê hevkartiyê. Dewletên netewe yên serdest jî ev qelsiyên wan xirab bikaranîne ji bo li ser civaka kurd rejîmeke modern a mêtinkarî û zordestiyê pêk bînin ew weke amûrên herî bi tehlûke û bi bandor bikaranîne. Kesayet û malbatên behsa wan tê kirin dilê xwe bijandine û xwestine bin çîneke bûrjûwayê û hê jî dilê xwe dibijînînê. Lê şert û mercên wan ên madî, têkiliyên wan ên ekonomîk û desthilatdarî, rewşa wan a îdeolojîk û rêxistinî rê nadin ku ew bibin çîneke modern a bûrjûwayê. Kamuran Elî Bedirxan dibe ku bi xwe miliyetgirekî îdealîst be. Lê şert û mercên wî yên berbiçav dike ku ev îdealên wî bibin xweziyên di ber wî de bimînin. Lê ev jî nikare pêşiyê lê bigire ku modela hevkartiyê ya ketin navê ber bi talûke û xiyanetê ve neçe. Ji xwe çawa ku tê gotin, Masî ji serî ve genî dibe, model heta roja me ya îro gelekî bi tesîr dibe û mîna şêwazekî jiyana civakî ya normal be, di diyarkirina tevahî çîn û tebeqeyên civakî û karekterên kesayetan ên ji nava wan derketî de bi rola sereke rabûye. Dema ku mirov rêwresma arîstokratîk a Kurd binirxîne, divê mirov bi ya Ewropiyan re û heta bi mînakeke li devereke din a dinyayê re nede ber hev û tevlîhev neke. Di vê mijarê de rewşeke xweser pêk hatiye. Rola vê tebeqeya arîstokratîk ew e, ji bo li ser Kurd û Kurdistanê hukmên dewletên netewe û şêwazên wan ên mitînkariya kapîtalîst pêk bînin ew xistine rewşa amûr û destikan. Ev pozisyona wan di 200 salên dawî de bi ehemiyet pêk anîne. Li ser bingehê tasfiyekirina kurdîtiyê di serî de rêya şîdet û zorê, paşê her ku çûye rêbazên qirkirinê yên taybet û sergirtî yên şikandina tevahiya qadên civakî kirine hedef û di vê de tebeqeya behsa wê kirî weke amûrekî bingehîn bikaranîne. Lewma dema mirov di nava rastiya Kurd û tevgerên wê de bandora vê rêwresma arîstokratîk û terîqetgir binirxîne û nexasim modelên wê yên têkiliyê bi hêmanên serdest ên modernîteya kapîtalîst re analîz bike, mirov çiqasî li ser van aliyan raweste jî nebes e. Gelekî girîng e ku mirov statu û pozisyona wan hûr û kûr bixe ber lêkolînê, bandorê wan ên îdeolojîk û polîtîk diyar bike. Dema mirov li ser mîrateya tebeqeya jor radiweste, ya divê mirov bike ne ew e ku etîketa xiyanetê li wan bike û wan kategorîze bike. Li hemberî rastiyeke civakî ya li ber qirkirina çandî, divê mirov hewl bide lê serwext bibe ka xisletên tevahiya tebeqe û çînên wê civakê, nasname û kesayetên wan têne çi maneyê, ka di çarçoweya neteweyetî û çînayetiyê de çi bandora wan çêbûye. Civaka Kurd civakeke normal nîne ku em jê re analîzên normal bikin. Cihû ji bo qirkirinên xwe têgînên taybet û tekane bi israr diparêzin, bi israr tînin ziman ku qirkirineke hevtayê wê nîne bi serê wan de hatiye. Ji bo qirkirina Kurdan jî mirov dikare têgînên bi heman rengî bi kar bîne. Qirkirineke çandî ya mînaka wê tune ye, taybet û tekane pêk hatiye, pêk tê. Ji lewra hewcedarî bi lêgerîn û lêkolîneke xweser heye. Di vê çarçoveyê de gelekî girîng e ku mirov di qirkirina çandî de rola mîrateya tebeqeya jor a Kurd û bermahiyên wan ên îro binirxîne da ku bergiriya hebûna çanda Kurd û azadkirina wê bike. B. Bi hilweşîna sîstema Bektiyê re hiyerarşiya dînî derket pêş. Têkçûna Bedirxan Beg û Yezdan Şer di nîvê duyemîn ê sedsala nozdemîn de kir ku saziya şêxtiyê ya her ku diçû bi hêz dibû însiyatîfê bigire û di nava civakê de xwe li rola pêşengtiyê rakişîne. Nexasim şêxên Nexşî û Qadirî gelekî girîng bûn. Her du terîqet jî bi awayekî rêûresmî li Kurdistanê bi hêz bi cih bûne. Lê divê mirov rêûresma şêxtiyê bi tenê weke saziyeke xweserî serdema navîn nebîne. Rehên wê digihîjin heta bi dewleta Rahib a Sumeran. Rahibên zîguratên Sumeran bûn ku cara pêşî organîzasyona dewletê afirandin. Pêkhatina dewletê têkiliya xwe bi zanyartiyê re heye. Dewlet bi tenê organîzasyona hêzeke çor û hişk nîne, hêza wê ya maneyê bêtir diyarker e. Demeke dirêj rahiban ango bi erebiya wê şêxan dewleta rahibin a Sumeran meşand. Siyasetvanên layîk paşê rêveberiya dewletê dixin destê xwe. Her wiha têkoşîna her du beşan li ser desthilatdariya dewletê dewamî bûye û ji roja derketinê heta roja me ya îro dewam kiriye. Di derketina holê ya dewletê de saziya rahibtiyê bi roleke bingehîn rabûye lê di dewamkirin û berfirehkirina wê de rola xanedanên layîk derketiye pêş. Di pêkhatina postê desthilatdariya orjînên Kurd de jî mirov heman rewşan dibîne. Li cem Hûrrî, Hîtît, Mîtanî, Ûrartû û konfederasyonên Med xwelhevrakişandina rahib û xanedanên layîk li ser desthilatdariyê ti carî kêm nebû. Bi têgîna qiralê Xweda hewl dane di navbera her duyan de sentezekê çêkin û ev dualîte tevahiya dîrokê her hebû. Dînên Îbranî weke dînên yekxwedayî timî xwedî dualîteyên bi vî rengî bûn. Di organîzasyona pêşî ya qebîleya Brahîmî de rahibtî li pêş e. Mûsa bi xwe pêxember e, birayê wî Harûn serê rahiban e. Ev dualîteya di qebîleya Îbranî de heta roja me ya îro dewam kiriye. Îsa bi xwe hahamekî cihû yê xwedî payeya biçûk e. Piştî wî bi 300 salan hukmê rêveberên nerahib hatiye naskirin. Dîroka Ewropa ya hezar salên dawiyê bi têrtêkoşîna dêrê û layîkan a li ser desthilatdariyê derbas bûye. Dema ku îslamiyet weke dîn derket holê pir zû desthilatdariya siyasî nas kiriye. Di ser avakirina dewleta îslamê re hê sîh sal derbas nebûn, xanedaniya Rahib Ehlî Beyt û xanedanên layîk Emewî pev çûn. Ev têkoşîna di navbera dewleta dînî û dewleta layîk de bûye yek ji pirsgirêkên bingehîn ên di dîroka îslamê de qewimîne. Ev rêûresma dirêj a dîrokî ye, xwe di civaka Kurd û xwelhevrakişandina li ser desthilatdariya wî de nîşan dide. Di pêkhatin û parvekirina desthilatdariya li Kurdistanê de rêûresma dînî bi roleke mezin radibe. Bi hêzbûna rêûresma qebîle û eşîrê, rêûresma dînî bi sînor kiriye û pêkhatinên bektiyê yên layîk jî bi sedema wekhevîxwazî û azadîxwaziya di nava xwe de bi sînor kiriye. Tevahiya dîrokê otorîteya siyasî di nava van sê avahiyan de hatiye parvekirin. Kengî tewazuna di navbera wan de xira bûye, şer û xwelhevrakişandin jî kêm nebûne. Ti saziya otorîteyê bi temamî ji nava sîstemê tasfiye nebûye. Di tebeqeyên jor de pevçûn û lihevkirinên li ser parvekirina desthilatdariyê di navbera van saziyan de pêk hatine û di tebeqeyên li jêr de dûvik û şaxên wan bi tesîr bûne. Li beramberî vê, parvekirina otorîteyê bi awayekî demokratîk di binyeya van her sê saziyan de xwe daye hiskirin. Mirov nikare behsa desthilatdariyeke mutlaq bike. Rêûresma demokratîk her tim bi hêz bi sînor kiriye û heta îro hatiye. Her saziyê bi tenê bi girseya xwe, bi demosa xwe hebûna xwe dewam kiriye. Her çiqasî car caran hin sazî derketibin pêş jî tevî demosê timî tewazun li ber çavan hatine girtin. Însiyatîfên bektiyê yên demdirêj di duyemîn nîvê sedsala nozdemîn de bi giranî hatine şikandin. Saziya Şêxtiyê ev rewşa hanê nirxandiye. Ji xwe Siltan Mehmûdê Duyemîn ê derbên giran li saziya bektiyê dan û ocaxa Yenîçeriyê tesfiye kir, Derb li terîqeta fermî Bektaşîtiyê jî da. Mehmûdê Duyemîn hewl da valatiya di warê meşrûîyetê de derket holê dîsa bi terîqeteke nû bi Neqşîbendîtiyê tijî bike. Di vê demê de şêxên Neqşî yên Kurd ên di nava terîqeta Neqşî de bi tesîr derketine pêş. Yek ji van şêxan Mewlana Xalid ê Silêmaniyê ye. Piştî ku di sala 1826 an de Yenîçerî û Bektaşîtî hatine tasfiyekirin, ew bû yek ji şêxên herî bihêz e ku sîstemê ekola wî da pêş. Şêx weke hevkarên nû yên siltantiyê li şûna began hatin bicîkirin. Li qesrê her ku çû bandora wan zêde bû. Roleke bi heman rengî ya terîqeta Qadirî jî derket pêş. Dîsa şêxên Kurdan li pêş bûn. Rola şêxan di tevgerên Kurd ên hemdem de kêm hatiye lêkolînkirin. Bi her halî, piştî ku saziya bektî û eşîrtiyê qels bû, saziya şêxtiyê ye ya ku bi sedema hevkartiyê li qesran saziya bi însiyatîf û bihêz bû. Di vê de rêveberiyên qesran bi zanîn tevgeriyane. Li Kurdistanê di sedsala nozdemîn û bîstemîn de civak li ser têgihîştina cemaetan bi pêş ket û di vê de saziya terîqetê bi roleke diyarker rabûye. Lê bi lez bi pêş ketin û di vê de hevkartiya wan a bi qesrê re ya ku bi awayekî ajantiye bi roleke girîng rabûye. Sîstem wan weke hêza nû a xwe pê rewa bike bi kar tîne. Lewma nakevin kategoriya civaka sivîl a xweber pêk hatiye. Ya rastî ev aliyê wan timî qels maye. Gel ji ajantî û hevkartiya saziya şêxtiyê hayedar nîne. Ev aliyê wan timî veşartî hatiye hiştin. Di her du sedsalan de rola bingehîn a şêxan ew e ku li şûna dilsoziya began a bi qesrê re bi pêşengiya xwe dilsoziyeke nû û bêhtir bihêz pêk bînin. Çawa ku arîstokrasiya bektiyê di rewakirin û dewamkirina sîstemê de xwedî rol bû, bi awayekî bi heman rengî şêxên terîqetan di rewakirin û dewamkirina sîstemê de xwedî rol in û divê ev rola wan bi girîngî bê lêkolîn û eşkerekirin. Em bi bûyereke mînak bêhtir dikarin di vê mijarê de merama xwe rave bikin. Tevgera Şêx Ubeydullah bi şerê Osmanî û Rûsan ve girêdayî qewimiye. Osmanî li hemberî Rûsan ketine tengasiyê, ji vê yekê sûd hatiye wergirtin. Hewl daye ji nakokiyên bi hêzên derve re sûdê wergire. Her wiha ketiye bin bandora tevgerên millî yên di nava împaratoriyê de. Bendewariyên nû yên di nava civaka Kurd de derdikevin holê li ber çav hatine girtin. Tevger bi tenê ji kesayetên dînî pêk nayê, derdorên din ên bi bandor jî destekê didin û bi vî awayî di demeke kin de tevger mezin bûye. Gilî û gazin ji burokrasiya navendî hatine kirin û daxwazên millî zêde bûne. Ev di civînan de hatine guftûgokirin û di nava armancan de hatine bicihkirin. Tevger hem di nava Împaratoriya Osmanî de hem jî li Rojhilatê Kurdistanê li beşên berfire bi bandor bûye û xwe gihandiye forma eskerî. Ji bo bibe dewleteke fermî desteka hêzek an jî çend hêzên hegemonîk ên wê demê têrê dike. Lê ev destek nehatiye dîtin. Ji ber ku dewletên Osmanî û Îranê bi tevahî xwestekên hêzên hegemon ên Rojava qebûl kirin û ev sedema bingehîn bû ku destek nedan tevgerê. Kengî destek ji bo dewletên Osmanî û Îranê hat nîşandan, ev tevgera mezin a serî rakirinê jî bi hêsanî hat tasfiyekirin. Ev tevger di dema Siltan Ebdulhemîdê Duyemîn de pêk hat û siltantiyê ji vê bûyerê gelek ders girtin. Rêbaza li dijî malbata Bedirxan Beg bi heman awayî li dijî malbata Ubêdullahê Nehrî jî hatiye ceribandin. Ew birin Stenbolê û bi rêya wan hewl dan beşekî Kurdan kontrol bikin. C. Polîtîkayên Kurd ên di dema Ebdulhemîd de hatine meşandin, hêja ye ku mirov di bin sernavekî din de lê bikole. Alayên Hemîdiye ji ber alayên Qazaq ên Rûs hatine wergirtin. Bûyerên ku tevgerên Ermenî û Kurdan rê li ber wan vekirine, dikin ku burokrasiya împaratoriyê tevdîrên bi kok bigire. Ya yekê, divê nakokiya navbera Ermenî û Kurdan bê gurkirin û bê bikaranîn. Heman rêbaz di têkiliyên Kurd û Suryaniyan de jî hatiye ceribandin. Ev gelên ku ne bi sedsalan, bi hezarsalan bi hev re mane, ji ber hêrsa kar û qezenca modernîteya kapîtalîst rê li ber vekiriye, li hemberî hev xistin rewşeke nakok. Ya rastî, ji ber hêzên hegemonîk nakokiyên di navbera tebeqeya jor de hatine pêkanîn, hatin bikaranîn û gel jî di vê de kirin destik û amûr. Dîrok piştrast dike ku Bedirxan Beg û Suryaniyan hev bigirta wê di warê maf û azadiyên her du gelan de bibûya xwedî gelek destketiyan. Polîtîkaya bi rê ve bibe parçe bike li ser her du aliyan bi ehemiyet hatiye pêkanîn. Di vê polîtîkayê de Îngilistan bi rola sereke radibe. Operasyona Iraqê ya wê demê bi van rêbazan tê pêkanîn. Dîroka têkiliyên Kurd û Ermeniyan bêhtir kevn e û di navbera xwe de bi awayekî xwezayî kar dabeş kirine. Zenaetkariya Ermeniyan û cotkariya Kurdan hevdu temam dikin. Cudabûna dîn nabe sedema şer û nakokiyê. Tevgerên milliyetgiriya Ermenî ya ji dîrokê û rastiya civakî ya Rojhilat qut, rewşa pêdiviya Siltan pê heye bi kar bîne pêşkêş dikin. Diviyabû Kurdistan weke welatê hevpar bihata nirxandin, lê çaxa ku di tevgera Suryaniyan de jî hat dîtin, li gorî welatekî xwedî tek millet Ermenistaneke xwerû fikirîn. Zirara herî mezin a îdeolojiya dewleta netewe ew e, timî etnîsîteyeke serdest an neteweyek kiriye bingeh. Yên din jî yan weke hindikayî yan jî weke neteweyên din xwestine bikin ku neyên naskirin. Ji ber ku mantiqê wê vê ferz dike. Encam, cîranên kevn, gel û çandên di nava hev de diman ketine nava şerekî ku hevrikiyê bikin. Aliyên li ser heman parçeyên cografyayê heta xwedî îdayên bi heman rengî bin, bivê nevê şerê biqewimin. Di bingehê pevçûna nava têkiliyên Kurd û Tirk-Ermenî-Suryanî de mentiqê milliyetgir ê dewleta netewe heye. Siltan Ebdulhemîd di çarçoweya vê nakokiyê de ji sala 1982 yan ve alayên siwarî yên Hemîdiye ku ji eşîrên Kurdan pêk anîn xistin nava tevgerê. Stratejî û taktîkên milliyetgirên Ermenî ji desteka çarên Rûsyayê piştrast bûn lê li hemberî yekînên eskerî yên ji eşîrên Kurdan pêkhatî bi ser neketin. Lê eger Ermeniyan stratejî û taktîkên xwe bispartana dostaniya bi gelên cîran re, karîbûn çarenûsa Rojhilat bi awayekî radîkal di asta şoreşê de biguhertana. Rola Cihû di şoreşa Rûsyayê de pê rabûn, bi roleke heman rengî Ermeniyên Osmanî jî karîbûn pê rabin. Milliyetgiriya bûrjwa ya mirovan çavkorî dike û mantiqê wê yê cihêkar rê nade bûyerên bi vî rengî pêk bên. Lê alayên Hemîdiyê zirara esas dan Kurdan. Mirov divê mektebên eşîran jî li alayên Hemîdiyê zêde bike. Bi qasî xuya dike alayên Hemîdiyê li dijî tehlûkeya milliyetgiriya Ermenî hatiye sazkirin lê bi xwe li dijî tevgera neteweyî ya Kurd hatiye damezrandin. Ji ber ku tevgera Kurd a neteweyî ber bi modernbûnê ve diçe. Lewma hewl didin bi kevirekî çend nîşanan bi hev re rakin. Ev alayên Hemîdiyê ku mirov dikare weke qorîcitiya gundan a zû pêkhatî binirxîne, bi tenê tehlîkeya Ermeniyan ji holê ranake. Di heman demê de tevgerên neteweyî yên Kurd ên gengaz in ku derkevin holê jî difetisînin. Aliyê herî xeternak ê alayên Hemîdiyê ev e. Elîteke teng a eşîran bi sîleh dikin, bi mûçe û payeyan vê elîtê girê didin, pê tevahiya eşîr û endamên wan dixin bin destê xwe. Siltan çawa dixwaze wan wisa bi kar tînin. Eger careke din tevgerên pêşeng ên di asta Bedirxan Beg û Ubêdullahê Nehrî de derneketibin holê, di vê de rola alayên Hemîdiyê diyarker e. Derba esas û rastî tevgerên demokratîk û neteweyî yên Kurd xwarine. Her wiha bi nakokiyên di navbera eşîran de afirandine, ew kirine dijminên hev. Di vê rewşa bi pevçûn û nakok de beşê herî girîng ê nîvsedsaleke dîroka Kurdistanê badilhewa û tewş derbas bû, pevçûn û nakokî li dijî wan bi xwe hatin bikaranîn û bi vî awayî civaka Kurd avêtin bîreke kûr a neyîniyan û neçarî nakokî û pevçûnên navxweyî kirin ku careke din nikaribin bi ser xwe ve bên. Tevî saziyên bektî û şêxtiyê yên hevkar, polîtîkayên xwe spartin eşîrên hevkar ên mîlîtarîzekirî, ev jî gelekî baş nîşan didin û rave dikin ka çima tevgera Kurd a neteweyî weke mînakên hatin destnîşankirin pêşde neçûye. Gelekî girîng e ku mirov di vir de bibîne tebeqeya jor a Kurd di dema modernîteyê de bi roleke pir neyînî rabûye yan wê bi vê rolê rakirine. Mîna ku pêkhatineke taybet be, li dijî nasname û hebûna wê ya civakî dabin şerkirin. Ne mîna ku wisa bûye. Bi rastî em bi pêkhatinên wisa re rû bi rû ne ku ji aliyê muhendîstiya modernîteyê ve hatine çêkirin û li dijî nasnameya xwe şer kirine. Mentiqê di vir de divê mirov baş bibîne. Kengî hêzên xwe yên ji rêûresmê ango berjewendiyê xwe ji dest didin, ji bo bi awayekî şexsî û malbatî li ser piyan bimînin amûra bi tenê ya di destê wan de ew e li ser tevgera muhtemel a Kurd bazarê bikin. Devberdana ji pêşengiya ji tevgerên muhtemel re heta bi cîgirtina di nava tevgerên komplo yên dijber de her rêbazê di hesabên bazarê de bi kar tînin. Rêbaza herî bi tesîr ew e ji diyardeyeke bi navê kurdîtiyê digerin ku ji bo xwe bikin diyardeyeke xuya ya neteweya serdest û di berdêla vê de li berjewendiyên madî û manewî yên bi dest bixin difikirin. Heta roja me ya îro li ser tevahiya çîn û tebeqeyan, malbat û kesayetên di nava wan de rêbaza bi awayekî herî zêde û serketî hatiye empozekirin ev rêbaz e. Ev fermana mîna sloganekê vekirî tê gotin ev e, Dev ji kurdîtiyê berde, tu dikarî bibî her tişt. Tu dikarî her tiştî bi dest bixî. Encameke din a vê rêbazê ew e, rê li têgihiştineke bi hêsanî biçe kurdîtiya sexte vedike. Kurdîtiya sexte ji bo bandor û berjewendiyên şexsî û malbatî weke amûrekî tê pêşdebirin û bikaranîn. Bêguman di her civakê de malbat û kesayetên bi tesîr hene. Bandora van kesan xwe dispêre nirxên li civaka xwe zêde dikin. Lê di civaka kurd de rewş berevacî ye. Ji bo kes û malbatek bibe xwedî bandor, divê nirxê xwe yên civakî di qadên herî heyatî de bike mijara bazarê, xiyanetê li wan bike û heta li dijî wan şer bike. Ya xwesertir û xeternaktir ew e bi van kirin, hesab û nêzîkatiyan nêzî rastiya civakî dibin. Bê guman di her çîn û tebeqeyê de malbat û kesayetên îstisnayî yên hêja û bi rola erênî radibin hene. Lê li vir em behsa îstisnayan nakin, em qala rêbazên bi lanet ên rehberdayî dikin. D. Polîtîkaya li dijî Kurd bi alayên Hemîdiyê hat îfadekirin û polîtîkayên dewletê yên li dijî tevgera Kurd di dema derketina Cemîyeta Îtihad û Teraqiyê ango faşîzma spî ya Tirk de li ser şopa van polîtîkayan bêhtir hat kûrkirin û piralî bisazîkirin. Alayên Hemîdiyê hebûna xwe parastin. Zarok û ciwanên elîta Kurd a hevkar li şûna mektebên eşîran li dibistanên fermî bêhtir dan xwendin. Kurdên ji elîta arîstokrat, dîn û eşîrê yên ji rêûresmê, bûn komên pêşî yên Kurd ên ku modernîzm nas kirin. Beşên em behsa wan dikin, rojname, kovar û cemîyet ava kirin û bi vê dengê xwe derxistin. Ev pêkhatinek nû bû. Mirov dikare van beşan weke tevgera pêşî ya bûrjwabûna kolektîf bibîne. Ev beş serwext bûbûn ku êdî bi têgihîştina bektî, eşîrtî û şêxtiyê a şêwan nagere, lewma çawa ku bi giştî mînakê wê têne dîtin, wan jî di warê çînî de xwe vediguherandin. Rûm, Ermenî û Suryanî bêhtir bi lez dibûn bûrjwa ji ber ku xrîstiyan bûn û bandorên kapîtalîzma Ewropayê li ser wan hebûn. Civakên misilman di vê veguherînê de ji par re dihatin. Kurd jî di vê pêvajoyê de ji par re dihatin. Mirov fêm dikir ka çima xwe bi milliyetgiriyeke pêşî îfade dike. Mîna Jon Turkan wan jî Jon Kurd temsîl dikirin. Ji xwe bi Jon Turkan re di zik hev de pêk dihatin. Bi temamî di bin hegemonya îdeolojîk a Rojava de gav davêtin. Di vê rewşê de nebûn ku bibin xwediyê gavavêtineke orjînal. Bêyî ku felsefe û zanista Rojava fêhm û qebûl bikin, bi veguhestinên qetqetokî û bi serhevvekirî yên ji Rojava qîma xwe dianîn. Ji ber ku Çîna ji rêûresmê şikest û bi awayekî sîstematîk bûn hevkar, gavavêtinên entelektuel ên ciwanên Kurdan jî çeloxwarî û ji nasnameya xwe mehrûm bûn. Xebat, lêkolîn û lêgerîneke wan a cidî di derbarê dîrok û rastiya civaka Kurd de tune bû. Ji bo vê ne derfet û îmkanên wan ne jî qabîliyeta wan hebû. Argumanên wan ên milliyetgiriya pêşî ku heta dawiyê bi serhevvekirî, berhevkirî û sloganwarî bûn û jê wêdetir nediçûn, bingehê wan ê îdeolojîk pêk dianîn. Bendewariyê wan ji meşrûtiyetê hebûn. Di salên pêşî yên meşrûtiyetê de bi rojnamegerî, kovargerî û cemiyetgeriyê bêhtir bi pêş ketin. Tevlî reqabeta milliyetgir bûn. Ji ber ku milliyetgiriya Tirk bêhtir xwe bi tesîr kir û mora xwe li dewletê xist, reqabeta di navbera wan de zêdetir bû. Tevger û avahiya bihêz a milliyetgiriya Ermenî bi awayekî neyênî bandor li reqabeta di navbera wan de dikir û ev reqabet sor dikir. Her sê milliyetgirî jî bi lez ber bi dewleta netewe ve diçûn û vê yekê jî têkiliyên di navbera wan de ber bi şer ve dibirin. Şerê Balkanan û Şerê Cîhanê yê Yekemîn di vî warî de bû qonaxa destpêkê. Tevgera Ermenî bi qirkirinê bi encam bû, tevgera Kurd dabeşî du parçeyan bû. Beşê dixwest bi burjuwaziya Tirk re li ser heman mafan tevbigere û beşê alîgirê veqetînê ji hev cihê bûn. Ev dabeşbûn û cihêbûna heta bi şerê rizgariya neteweyî yê sala 1919 û 1922 dewam kir, bi xisirîna stratejîk a tevgera Kurd bi encam bû. Ji ber ku ji rêxistinî û serwextbûna xwe mehrûm, bi şêwazekî şexsî beşdarî şerê rizgariya neteweyî bûn, di pêvajoya şer de, nexasim di hevdîtinên piştî Peymana Lozanê û îlankirina Komarê de bi zelûlî hebûna xwe nîşan dan. Ew bendewariya wan a bi Tirkan re bibin xwedî heman mafan pûç bû. Qanûna Teşkîlata Esasiye 1921 û Qanûna Xweseriya Kurdan a di dehê Adara 1922 dan de bi cih nehatin anîn û li ser kaxezê man. Vê jî kir ku hemû hewes û xeyalên wan bi dawî bibin. Lê bi her halî hêmanên bingehîn ên şerê rizgariya neteweyî bûn. Divê mirov bi girîngî li ser vê ezmûna milliyetgiriya Kurd a pêşî raweste û dersan jê bigire. Ezmûna meyla cudaxwazan serîrakirina koçgirî girîng bû. Eger dersên hewce hatibûna girtin heta bi xweseriya Kurd karîbûn biçin. Lê ji ber kêmasiyên pêşengtiyê û qelsiya wan a li hemberî hevgirtina bihêz a di navbera Tirkiyê îtihadgir û cihûyan de û gurçûpêjnebûna wan kir ku zû tasfiye bin. Cemiyeta Azadiyê bi derengî hat avakirin û di sala 1924 an de xwest ji tevgera weke reaksiyoneke pêkhatî re pêşengiyê bike, lê di pazê sibata 1925 an de bi provokasyonan li navçeya Amedê Pîranê kirin ku pêşwext biqewime. Serîrakirina bêrêxistin û ji hev belav li ser milê Şêxê Nexşî Seîdê Kal hiştin û bi vî awayî diyar bû ku wê serîrakirinê li hemberî bûrjwaziya ciwan a Komarê bi tasfiyeke giran bi encam bibe. Xisletên balkêş di vê serîrakirinê de hene. Cemiyeta Azadiyê bi xwe rêxistiniyeke miliyetgir e. Serokê wê Xalid Cibrî ye ku berî serîrakirinê li Betlîsê tê girtin û bêpirs û îfade bi gulebarandinê tê kuştin. Di nava alayên Hemîdiyê de fermandarekî bi tesîr e. Di şerê rizgariyê de li bereyê Rojhilat xebatê wî yê girîng hene. Xisletên wî yên rewşenbîriyê hene. Şêx Seîd ji mezhebê Şafiî ye û yek ji pêşengên bi bandor ê terîqeta Neqşî ye. Di heman demê de li ser çûn û hatina bazirganiya pez a ji Çepexçûrê heta bi Helebê giraniyek xwe ya girîng heye. Mirov dikare wî weke bûrjûwayê bazirganiyê bihesibîne. Seyîd Ebdulqadir kurê serokê serîrakirina Nehrê Şêx Ubeydullah e. Ew jî şêxê Neqşî ye. Wekî din gelek bermahiyên bektiyan ên xwecihî bi serîrakirinê re girêdana wan heye. Çawa ku tê dîtin tebeqeyeke ku bi tevahî weke berhemê polîtîkayên alayên Hemîdiyê derketiye holê û yê temsîl dikin. Li gorî hevkariyê ne. Lê ji serî ve hevgirtina sermayeya cihû û burokratên tirk ên elmangir ku di bin navê Jon Turkan de kadroyên bingehîn ên Cemiyeta Îttihad û Terakiyê pêk anîn, tasfiyekirina bi tevahî ya dîn û etnîsîteyên li derveyî xwe weke polîtîkayeke bingehîn diyar kiribûn. Ev tasfiye gav bi gav meşandin. Di sala 1915 de Ermenî, di sala 1921 de Çerkez, di sala 1923 de Rûm, di sala 1924 de Suryanî, di sala 1924 de Tirkên Misilman, ji sala 1925 ve jî Kurd hatine tasfiyekirin. Em jê re qirkirin bibêjin an jî tiştekî din, bi gotina roja me ya îro beşên li derveyî xwe hemû tasfiye kirine. Di vê pêvajoyê de divê mirov bi girîngî pêşengtiya Mistefa Kemal Paşa analîz bike. Heta mirov mîtolojiya Kemalîst an Atatirkperest a li derveyî Mistefa Kemal hatiye çêkirin analîz neke, mirov ne dikare li şoreşa rizgariya neteweyî ne jî li rastiya komarê serwext bibe. Mirov şerê rizgariya neteweyî yê 1919 1922 dan ji şerekî li dijî derve zêdetir weke şerekî navxweyî binirxîne wê heqîqetan bêhtir derxe holê. Ya qewimiye û pêk hatiye serîrakirineke Anatolya û Mezopotamyayê ye. Li derve û hundir bi destguhertinên girîng ên hegemonyayê re têkildar e. Li hundir desthilatdariya ji rêûresmê û hegemonya hiyerarşîk dest diguherînin, li derve jî Rojava hewl dide bi temamî hegemonya xwe pêk bîne û li dijî vê berxwedanek heye. Girîngiya stratejîk a cografiya Anatolya û Mezopotamyayê ça ku tevahiya dîrokê hebû careke din xwe nîşan dide. Eger hegemonya Rojava bi temamî Anatolya û Mezopotamyayê fetih bike, hingê wê bibe xwediyê serdestiyeke mezin. Ji ber ku hegemonya siltantiyê ya ji rêûresmê dest guhertiye, di vê rewşê de xwedî wê pozîsyonê nîne ku pêşî li destguhertina hegemonîk bigire. Pêkhatina îttihadgir a Tirkê Spî jî li hemberî Îngilîzan têk çûye. Lê hegemonya Îngilîz jî hem li hundir û hem li derve bi zehmetiyên cidî re rû bi rû ye. Şoreşa Cotmehê ya Sovyetê pêk hatiye. Li hin rêyan digere ji bo bi serîrakirinên li Anatolya û li Mezopotamyayê têkiliyê deyne. Di nava van şert û mercan de pêngava bi pêşengiya Mistefa Kemal Paşa hem balkêş e hem jî gelekî girîng e. Tê zanîn ku li derveyî kadroyên desthilatdariya Îttihadgir hatiye hiştin. Ji ber statiya wî ya asî zehmet e ku Îngilîzgir be. Rewşa wî dişibe rewşa Robespierre ya di şoreşa Fransayê de û ne ya Napolyon. Çawa ku tê zanîn di wê demê de qralê Fransa yê şazdemîn Louis li dijî şoreşa qewimî serî li hêzên hevalbend ên qralên Ewropayê da û ji wan xwest ku Fransayê dagir bikin. Ev rewş gelekî dişibe peymana Siltan Wehdeddîn a bi Îngilîzan re. Li wir li Fransayê Montagnard ango yek ji sê serokên girîng ên Partiya Şoreşa Radîkal a Burjûaya Piçûk Robespierre bi serokatiyê radibe û komarê îlan dike. Ew vê yekê di nava rewşekê de dike ku şîdet li hundir û derve gelekî zêde ye. Mistefa Kemal ê dîroka şoreşa Fransayê baş dizane, Bi îhtimaleke xurt bi zanebûn bi rola Robespierre radibe. Çawa ku tê zanîn ji pênc paşayên girîng ên serî rakirine, Elî Fuad Cebesoy, Kazim Qerebekir, Raûf Orbay û Refet Bele, ew weke paşayê herî zêde însiyatîfa xwe bi kar anî derdikeve pêş. Piştî şerekî zêde yê hundir û derve komarê îlan dike. Eşkere ye ku şorişgerekî tîpîk ê komarê ye. Di serî de di rakirina seltenet û xelîfetê de di gavavêtinên din ên şoreşê de rola wî diyarker e. Lê rastiyeke din a girîng heye, Îngilîz ji nêz ve wî dişopînin û kengî fêhm dikin wê Mistefa Kemal bi ser bikeve, yekser taktîkê diguherînin. Ji Wezareta Parastinê Fevzî Paşa û Albay Îsmet bêyî ku li astengiyeke cidî ya Îngilîzan rast bên dixin nava kadroyên îhtilalê ya rastî berdin navê. Ango wan bi dizî dixin nava kadroyên îhtilalê. Di xebatên dîrokê de ev bûyera gelekî girîng sergirtî hatiye hiştin û eşkerekirina vê bûyerê di wê giraniyê de ye ku wê rê li ber qonaxeke nû veke. Piştî şerê Sakaryayê di sala 1922 dan de Îngilîz desteka xwe ya ji bo Yewnan vedikişînin û bi lez hewl didin bi kadroyên îhtilalkar re li hev bikin. Di vê de Churchill bi roleke girîng radibe. Ji 1922 dan ve îsyan ji nêz ve di kontrola Îngilîzan de ye. Pêşî li radîkalbûna wê tê girtin, ew û Sovyeta Rûsyayê ji hev dûr têne hiştin. Komûnîst, ummetgir û Kurd têne tasfiyekirin. Di şexsê Çerkez Ethem de hêmanên îhtilalkar ên bi koka xwe Kafkasî jî têne tasfiyekirin. Ya girîngtir, ji pênc paşayên girîng ên îhtilalê çarê wan têne tasfiyekirin. Serîrakirina Kurdan dikin bahane û bi ser Partiya Milliyetgir û Muqedesparêz a muxalefetê Firqeya Komarê ya Terraqîperwer de diçin û ev partî jî para xwe ji tasfiyeyê digire. Serîrakirinên Kurdan di destguhertina desthilatdarî û faşîstbûna wê de bi roleke qerase û manîvelayê radibin. Mistefa Kemalê ku hê beriya şer ji sala 1916 ve bi giregir û rûspiyên Kurdan re nexasim yên Betlîs, Sêrt û Amedê di nava têkiliyên baş de bû, di dema şer de van têkiliyên xwe xweştir dike. Serîrakirina koçgiriyê bi levhatinê bi encam dike. Bi qanûna Teşkîlata Esasiye 1921 ji bo gelê Kurd wekhevî tê misogerkirin. Bi qanûna xweseriya Kurd a di dehê Adara 1922 dan de ewlebûna bi hev tê xurtkirin. Piştî ku komar tê avakirin, Mistefa Kemal 16 hevdê çileya 1924 an di konferansa çapemeniyê ya Îzmîtê de ji bo Kurdan behsa xweseriyeke berfireh dike. Dema Kurd neçarî serîrakirinê kirin, li miqamê serokwezaretiyê hevalê zarokatiyê û hevalê herî nêzîkî Mistefa Kemal Fethî Okyar rûdinişt û ji ber ku wî got ez destên xwe bi xwîna Kurdan nakim îstifa dike. Bi bahaneya serîrakirinê dema Îsmet Înönü û Fevzî Çakmak dest pê dike. Li Îzmîrê bi reşkujiyekê ceribandin Mistefa Kemal ji holê rakin. Bi vê pêvajoyê re bêtesîrkirina wî bi lez dibe. Dibe ku Mistefa Kemal weke Robespierre bi awayekî fizîkî ji holê nehatibe rakirin, lê hem dorgirtina Çankayê ji aliyê Topal Osman ve hem jî reşkujiya Îzmîrê mirov dikare weke derbên kujer şîrove bike. Ji van bûyerên mînak diyar dibe ku kadroyên îttihadgir ên alîgirên Îngilîz ku dor li Mistefa Kemal girtibûn, çembera xwe teng dikin. Piştî vê ji Mistefa Kemalê şorişger tişta dimîne fîgurekî xwedayî ye ku li Çankayê mehkûm bûye, ji aliyê siyasî û eskerî ve ti tesîra wî nemaye. Bi tevahî neyîniyên dîktatoriya proto-faşîst li vê fîgurê tê barkirin û nîmetên dîktatoriyê hemû jî ji aliyê bermahiyên îttihadgir ve ên di nava CHP'ê de kombûyî tê parvekirin. Mistefa Kemal ji vê pêvajoyê nerazî ye û vê bi hewldana xwe ya Firqeya Serbest a di sala 1930 de nîşan dide. Lê ew qasî bêhêz e ku ev partiya bi hevalê xwe yê herî nêz Fethî Okyar û xwişka wî Meqbûle Xanimê de damezrandin bi tenê sê mehan dewam dike. Pêşengtiya Îsmet Înönü û Fevzî Çakmak vê carê jî bi provokasyona îrtîcayê ya Menemenê vê pêngava demokratîk tasfiye dikin. Bi kurtî, mirov rastiya Mistefa Kemal ji rastiya faşîst a Îttihad û Teraqiyê û CHP'ê veqetîne, ji bo em xwe bigihînin nirxandin û analîzeke rast gelekî girîng e. Li ber rohniya van analîzên nû, mirov dikare bi awayekî rast li înkar û tunekirina dema komarê de li dijî Kurd û tevgera Kurd û li hewldanên tasfiyekirinê yên bi rê û rêbazên qirkirina çandî û asîmîlasyonîst têne meşandin serwext bibin. Yek ji mijara sereke ya parêznameya min jî ew e ez hewl didim analîzên bi vî rengê xurt bikim. Li gorî min felaketa herî mezin a di dîroka Kurdan de bi komploya faşîst a Tirkê Spî di pazê Sibata 1925 de dest pê kir. Komploya 1925 an a li dijî Kurdan, ji komploya 1915 a li dijî Ermeniyan gelekî zêdetir berfireh e û bêhtir demeke dirêj girtiye. Hîtler dema berê xwe di qirkirina cihûyan nêzîkatiyek bê maneye jon Tirkan Ermenî tasfiye kir ma kê çi kir nîşan dide û ev jî bi awayekî berbiçav dide xuyakirin ku koka komploya faşîst û kirinê wê yên bingehîn çiqasî girîng in. Min analîza modernîteya kapîtalîst kir ku ez îspat bikim îdeolojiya dewletdar a netewe û dewleta netewe bi xwe di tehlîla dawî de çawa çavkaniya faşîzmê ne, ya rastî min hewl da bidim xuyakirin ku yek ji xisletên girîng ên dewleta netewe pêşdebirina wê ya nîzama faşîzmê ye û têkiliya wê bi sîstema kapîtalîst re raxim pêş çavan. Teorîsyenê serweriya kapîtalîzmê Hobbes ji bo desthilatdariya dewletê îfade bike têgîna Levîathan ango cinawir a ji Tewratê girtibû bikaranî. Ev têgîn herî zêde jî xwe di kapîtalîzmê de, di avakirina wê ya desthilatdariyê de û di karektera faşîst a vê avakirinê de berbiçav dike. Ji ber ku ezmûna desthilatdariyê ya Jon Tirkan ji aliyê sosyolojîk, civakî û dîrokî ve ti têkiliya vê têgînê bi Tirkan re tune ye ya rastî sembolîk e, vê rewşê bi awayekî balkêş û berbiçav temsîl dike, dîsa xwedî nirxekî gerdûnî ye, divê mirov bi girîngî li ser raweste. Di asta pêşnûmeyê de be jî min hewl da vê biceribînim. Tevgerên Kurd ên di navbera salên 1925 1940 de hewl dan weke serîrakirinên paşverû yên li dijî rejîma komarê nîşan bidin û hukm li wan bibirin. Lê tevgerên vê demê bi armanca parastina hebûna xwe li dijî faşîzma Tirk a Spî û li dijî tasfiyekirina nasnameya Kurd li ber xwe dan. Kurd weke gel bi awayekî ji dil hem tevlî şerê rizgariya neteweyî hem jî tevlî damezrandina komarê bûne. Tevlîbûna wan weke hêmanekî bingehîn di tevayiya belgeyên civînên girîng de, di protokola Amasyayê de, di belgeyên kongreyên Erzurum û Sêwasê de, di gelek qanûnên Meclîsa Mezin a Gelê Tirkiyê de û heta di qanûna Teşkîlata Esasiye ya sala 1921 de hatiye diyarkirin. Rizgariya neteweyî ji bo gelê Tirk çi îfade dikir, ji bo gelê Kurd jî xwedî heman maneyê bû. Komar ne bi tenê weke komara etnîsîteya Tirk, di serî de Kurd weke komara piretnîsîteyan hatibû avakirin û bi vî awayî hatibû manedarkirin. Her wiha nasnameyên kedkaran û ummeta îslamî jî ji nasnameya damezrîner hatibûn hesibandin. Desteka Sovyetê eşkere bû. Kengî îtîhadgiran tirkparêziya bi etnîsîteyekê weke ekoleke îdeolojiya fermî qebûl kirin, bi tevayî hêmanên din ên damezrîner bivê nevê bûn yên din. Daxwaza maf a herî biçûk bi îmhayê bi encam bû. Ji ber ku gelê Kurd mezin bû û wê tasfiyekirina wî hêsan nebûya, biryar dan ku ji Mîsaqê Milî paşve gavê bavêjin û Misir û Kerkûkê ji hegemonya Îngilîzan re bihêlin. Di vê çarçoveyê de bi Îngilîstanê re li hev kirin ku hebûn û tevgera Kurdan tasfiye bikin. Hevgirtina bi Elmanyayê re ça ku di îmhakirina Ermeniyan de bi kar anîn, her wisa derbarê Mûsil û Kerkûkê de lihevkirina wan bi Ingilistanê re jî di îmhakirina Kurdan de hat bikaranîn. Ça ku gelekî îdia dikin, di serîrakirinên Kurdan de desteka derve ne li aliyê Kurdan bû, li dijî Kurdan li cem rejîmên faşîst bû. Desteka Rûsya Sovyetê jî di nava vê de ye. Hêmanên faşîst gelekî beriya Gladyoya NATOyê li dijî Kurdan şerekî taybet ê bi dizî û eşkere bi rêxistibûn. Bi awayê xuya dikir, dil xwe de li dijî hêmanên paşverû yên antî-komarê nirxên komarê diparastin. Lê bi her halî tevgereke dijber a Kurdan li beramberî komarê tune bû. Di pêvajoya rizgariya neteweyî de soza mafên azadî û wekheviyê dabûn wan, wan jî bi dengekî nizm be jî daxwaza vî mafî dikir. Kok û rehên dîrokî yên vê daxwazê hene ku bi şerê Melezgirê yê 1071ê dest pê kirin heta bi şerê Çaldiran û Mercîdabikê yên 1514, 1516 û ji wir jî heta bi şerê Rizgariya Neteweyî yê di navbera salên 1919, 1922 de diçin û ev kok û reh xwe berdidin nava jiyana bi hev re ya weke gelên dost û cîran dewamkirina desthilatdariya dewletê ya li derdora 900 salên derbasbûyî. Ti sedema dîrokî û civakî ya li dervehiştina wan tune ye. Lê rastiya faşîst a modernîteya kapîtalîst nas nedikirin. Li dek û dolaba faşîst a li hemberî xwe serwext nedibûn. Bi hiqûqa gelên cîran û dewleta hevpar a ji rê û resmê tevdigeriyan. Di nava bendewariyê de bûn. Ya rastî di van 300 salên dawî de projeya afirandina civaka neteweyî ya homojen li Ewropayê mînakeke wê di dîroka mirovatiyê de tune ye. Mîna gelê cihû yek ji wan gelên dîrokê yê dewlemend û bîrewer e. Diyar e ku ew jî li benda qirkirina xwe nebûn, naxwe cihûyekî bi tenê jî li Ewropayê wê nesekiniya. Dîkteya faşîst bi giştî weke kapîtalîzm, bi taybetî jî weke kapîtalîzma dewletê bêyî rêxistinkirina erka qirkirinê nedihat meşandin. Hêmanên modernîteya kapîtalîst ên ji derve li ser Komara Tirkiyê hatin ferzkirin, bi tenê bi destê dewletê û modela desthilatdariya faşîst pêkan bû bihatana meşandin. Di ezmûnên gelek dewletên netewe yên dereng de faşîzm kêm çalak bû û ev ji ber kapîtalîzma dewletê bû. Ji xwe mirov nikare behsa kapîtalîzmekê bike ku xwe nespêre dewleta netewe. Li gorî rewşên berbiçav ezmûnên faşîzmê dibe ku gelekî hişk an jî curekî nerm bin. Mînak li dewletên weke Îngilistan û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê yên şert û mercên wan di cih de li hin qadên bi sînor serî li vê sîstemê bidin jî carnan bi îdayên rejîma lîberal karîbûn li ber pêkanîna wê rabûna. Nermbûna di sîstemê de ji bo vê derfet û îmkan didan. Her wiha ezmûnên têkoşîna civakên demokratîk li her welatî demeke dirêj firsend nedan rejîmên faşîst. Bûyerên li Komara Tirkiyê jî bi van meylên giştî re li hev dikin. Ji ber ku şerê rizgariya neteweyî û desthilatdariya dewletê tevahiya dîrokê bi gelek miletan pêk hat, derfet û îmkan nedidan hêmanên kapîtalîst ên faşîst ku li her qada civakî û bi awayekî mayînde cih bigirin. Çanda Îslamê û tevgerên çîna kedkar jî ji wan hêmanan bûn ku faşîzm bi sînor dikirin. Lê ezmûnên dewleta faşîst ên bihêz li Ewropaya wê demê 1919, 1945 bi tesîr bûn, bandor li rejîma komarê jî kirin. Ev polîtîkayên faşîst li ser hêmanên din jî hatin pêkanîn û ji vê jî para herî zêde ya Kurdan ket. Çawa ku wê ji karakterê kirinên asîmîlasyonîst û qirker jî bê fêhmkirin, serîrakirin li ser bingehê fikreke berê bi pîlan, bi proje û bername hatiye amadekirin nînin. Ji nêzîkatiyên stratejîk û taktîk mehrûm in. Amadekariyên wan nehatine kirin û demeke wan a di cih de nehatiye destnîşankirin. Ji Qanûna Islahata Şerq a 1925 an heta bi Qanûna Îskana Mecbûrî ya 1935 an pîlanên hatine meşandin hedefa wan hebûna Kurdan e. Ne bi tenê ji aliyê çalakî û tevgerê ve weke hebûn tasfiyeya Kurdan kirine armanc. Li vir jî rêzik û pîvan heman tişt e. Eger tu dixwazî sax bimînî û bibî xwedî hebûn, divê tu dev ji nasnameya Kurd berdî. Heta modela qirkirinê ya modernîteya kapîtalîst a Tirk xweserî Kurdan bi pêş xist neyê fêhmkirin, mirovê nikaribe ti tevger û hêmana nasnameya Kurd a hemdem bide naskirin û analîzkirin. Ji bo mirov karibe modernîteya kapîtalîst a Tirk jî ji hev derxe, divê mirov rola yekdestdariya sermayeya cihû û îdeolojiya wê diyar bike. Analîzên subjektîf ên kapîtalîzmê, dewletê, dîrok û civakê ji bo ravekirina modernîteya kapîtalîst a Tirk têrê nakin. Ji vê jî girîngtir, hem modernîteya kapîtalîst a Tirk hem jî tevger û nasnameya Kurd a di nava pencê vê modernîteyê de taybetî û tekanetiyên xwe yên xweser hene. Ez nabêjim ti xisletên wan ên gerdûnî nînin. Li vir a divê mirov diyar bike newekhevbûnên gerdûnî ne. Her kesê bi mijarê re eleqedar kêm zêde van mijaran dizane. Rastiya nayê zanîn ya nayê xwestin bê zanîn ya dibe tabû ya tê veşartin û berevajîkirin ev taybetî û tekanetiyên mînakên wan tune ne û xisletên wan in ku bi xwe dibin mînak. Ji ber ku ev tabû û tekanetî hatin înkarkirin, Tirkiya serdema nêz û dîroka Kurd di tariyê de ma, ya rastî bi temamî û rast nehatin analîzkirin. Sedema vê yekê jî têkiliya rejîmê ya bi komployên sergirtî, bi pîlanên şerê taybetî, rêbazên qirkirina çandî û asîmîlasyonîzma topyekûn e. Pîlanên tasfiyekirina Ermeniyan ên bi rengê pêşceribandinê ne, pêkanînên bi heman rengî yên ku paşê bêne meşandin gelekî baş rave dikin. Jixwe ev kirin û pîlan bi tenê li ser hêmanên etnîk û gelan nehatin ferzkirin, di heman demê de ji van kirin û pîlanan hêmanên sosyalîst, lîberal û umetgiran jî para xwe bi zêdeyî girtin. Ev kirinên ku bi dewletdariya neteweyê ya Tirk xwe bi awayekî herî eşkere nîşan didin, sîstematîk in û heta roja me ya îro her çûye bêhtir hatine girankirin û dewamkirin. Ev ne ji kirinên demî, arizî û car caran serî li wan didin in. Ev têgihiştin û kirin li ser tevahiya saziyên stratejîk, fermî û xwedî yekdestdariya îdeolojîk serwer in. Bê guman rastiya dinya hemdem, peymanên navneteweyî, ji van hemûyan jî girîngtir, têkoşîna gelan û xweparastina çandên civakî, pêşî li serketina mutleq a rejîmên faşîst girtiye û beşekî girîng jê bi sînor kiriye. Hebûna gelê Kurd û zindîbûna wî ya di demên navbera salên 1925 1945 an de gelek tişt li xwe kêm kirin û mîna bêdengiya nava goristanan sekan bû. Lê karîbû bi awayekî fizîkî li ser piyan bimîne. Eger mîna Ermeniyan bi awayekî fizîkî nehatibin tasfiyekirin, ev ji ber însafa kirdaran nîne, ji ber hesabên wan in ku bawer dikirin wê ji Kurdên bûne mîna alav û tiştan ango ji Kurdên dibin esker, cotkar, şivan, gavan, rêncber û artêşeke nîvbêkaran kar û qezencê bikin. Ermenî, Suryanî û Rûm gelên xwedî çand in. Bi tenê bi jiyana fizîkî qîma xwe nayînin. Li cem Kurdan rewş cuda ye. Kurd kirine mîna alav û tiştan, kirine mîna amûran. Cudahiya em behsa wê dikin ji ber vê rastiyê ye. Hindikayiyên din ên nehatine tasfiyekirin an jî li derveyî wê mane, nexasim ên bi koka xwe ji Balkan û Qafqasan û Cihû ji Tirkan bêhtir bûne Tirkparêz û bi vî awayî hebûna xwe parastine. Ji bilî mînakên îstisnayî û yên têkoşîna demokratîk şorişger rê li ber wan vekiriye, rewşa xwe hê jî bi vî awayî dewam dikin. Koma herî zêde rewşa wê xweser koma Cihûyan e. Hebûna wan a li Anatolyayê, hêza wan a îdeolojîk û rewşa wan a sermayeyê li gorî stratejiya siyonîst statuya wan di tirkparêziya spî de kiriye pêşeng. Lê rast nîne ku mirov ji bo rewşa Cihûyan gotinên giştî bi kar bîne. Di pêvajoya rizgariya neteweyî de alîkariya wan a bi têkoşîna demokratîk şoreşger re ne kêm e, divê biçûk neyê dîtin. Rewşa li beşên din ên Kurdistana parçekirî kêm zêde li ser şopa modela modernîteya Tirk çûye. Modela antî-Kurd a modernîteya kapîtalîst a Tirk mohra xwe li polîtîkaya demê ya li ser Kurdan daye û bi bandoreke diyarker rabûye. Li Sûriyê rejîma mandaya Fransayê heta bi şerê cîhanê yê duyemîn dewam kir û vê yekê jî kir ku rewşenbîrên Kurd hinekî atmosfereke azad bibînin. Di çapkirina kovaran û avakirina rêxistinan de zêde li astengiyan rast nehatine. Lê nekarîbûne statuyeke qanûnî ya Kurd jî pêk bînin. Kamûran Elî Bedirxan û derdora wî kirinên antî-Kurd şopandine û li dijî vê têkoşîna çekdarî ceribandine. Ji bo serîrakirina Agriyê rêxistina Xoybûnê saz kirine, kovara Hewarê derxistine û ev hemû ji xebatên girîng ên vê demê ne. Gelek hewldanên wan ên dîplomatîk jî çêbûne. Lê di hemûyan de jî serketina li bendê bûn bi dest nexistine. Dema ku mirov hewldanên korkirina bîr û hafizayê li ber çavan bigire, eşkere ye ku ev xebatên hatine kirin girîng in. Çîrok û serhatiyeke komikeke rewşenbîrên li Sûrî bi xem e. Ji bo mirov li wê demê serwext bibe û dersan jê bigire, hêja ye ku mirov van xebat û ezmûnan lê bikole. Di vê demê de Fransa têkiliyên xwe bi Tirkiyê re xweş dike û sînorê Tirkiyê bi Sûrî re xêz dikin. Di vê de rola Fransa pê radibe her çiqasî bi qasî kirinên neynî yên Ingilistanê li Iraqê nebe jî Kurdan weke qertekê bi kar tîne û ev xisûseke divê bi girîngî bê diyarkirin. Bi peymana Enqerê ya sala 1921ê di parçekirina Kurdan a pêvajoya hemdem de Fransa bi awayekî egoîst tevgeriyaye û bi roleke pêşeng rabûye. Di vê demê de tevgera li Kurdistana Iraqê bêhtir girîng e. Kurdên li vir hegemonya Ingilistanê bi temamî qebûl kirin û li dijî polîtîkayên alîgirê ereban li ber xwe dan. Silêmanî di vê demê de navenda van tevgeran e. Berxwedana Mehmûd Berzencî ku di şexsê xwe de xisletên şêx, serekeşîr û begtiyê hewandibûn girîng e. Cara pêşî û bi awayekî eşkere ji bo desthilatdariya siyasî ya xweserî Kurdistanê ketiye nava tevgerê. Bi hêsanî li ber Ingilîzan serê xwe netewandiye û jê hatiye ku demeke dirêj li ber xwe bide. Rewşeke bi heman rengî ji şerê cîhanê yê yekemîn pê ve ji bo Barzaniyan jî mewzûbehs e. Şêx Ebdulselam Barzanî di sala 1914 de tê darvekirin, lewma wî ezmûna Şêx Ubêdullah dewam kiriye. Ji bo mafên Kurdan jiya xwe nehatiye xwarê. Ji zarokên Barzaniyan nexasim pêşengtiya Mistefa Barzanî gav avêtineke din a girîng e ku wê demê hatiye avêtin. Di sêgoşeya Tirkiye, Îran, Iraqê de jiyaneke wî ya bi liv û lebat çêbûye. Her du serokatiyan jî heta bi şerê cîhanê yê duyemîn weke nûnerên dawî yên serokatiya rêûresmê bi rola xwe rabûne. Di dîroka Kurdistana hemdem de bûyera herî neyînî ew e Komara Tirkiye û Împaratoriya Ingilistanê sînorên Iraq û Tirkiyê danîne. Ev tê wê maneyê ku gewde û bedena Kurdistanê ji hev tê parçekirin. Mafên demokratîk neteweyî yên tevgerên Kurd bi lez dikevin rojevê û bi fikara pêşiyê li wan bigirin bi lez sînoran datînin. Eger tevgera Kurd a neteweyî bi xisletên hemdem bi pêş biketa, ne xwestekên Ingilistanê ji bo petrolên Iraqê bi cî dihatin, ne jî pêkan bû ku Komara Tirkiyê bibe dewleta netewe ya bi karaktera faşîst. Her wisa eger Kurdên Îranê jî tev li tevgera neteweyî ya Kurd bibûna, gelekî zehmet dibû ku hegemonya Ingilistanê li ser herêmê pêk bihata. Bi vî awayî pîlana tasfiyekirina Kurdan a Komara Tirkiyê ji xwe re kir armanc jî wê pêk nehata. Ji aliyê her du beşan ve jî hevgirtina Mûsil û Kerkûkê vî mantiqî îfade dike. Bingehê vê hevgirtinê xwe dispêre Konferansa Qahîreyê ya di sala 1920 de pêk hat. Yek ji tespîtên konferansê ew e, ji bo hegemonya kapîtalîst a li Rojhilata Navîn pêk bê, divê pirsgirêka Kurd timî di rojevê de be. Dema ku mirov pirsgirêka Îsraîl û Filistînê jî li vê zêde bike, mirov wê bibîne ku hêzên hegemonîk di parçekirina welat û gelan de û di warê pêkanîna statukoyên wan ên hewcedarî xwe kirî de çiqasî li pîlanên demdirêj fikirîne û ev ji bûyerên paşê biqewimin gelekî baş tê fêmkirin. Xwe nêzî çareserkirina pirsgirêka Kurd nakin û di vê de sedema bingehîn hesabên hegemonîk ên li ser herêmê ne. Bûyerên li Kurdistana Iraqê van hesaban pir vekirî pêşberî me dikin. Li parçeyên din jî pirsgirêk bêhtir giran dibin û di vê de para van hesaban piçûk nîne. Nêzîkatiyên ji bo PKK jî nîşan didin ku hesabên behsa we tê kirin bi awayekî aktuel dewam dikin. Di heman demê de bûyerên bi heman rengî li Kurdistana Îranê jî qewimîne. Modela tasfiyeyê ya ji aliyê Tirkiyê ve hatiye meşandin, Şahriza jî ji xwe re mînak dîtiye. Dîsa bi her du hêzên hegemonîk Îngilistan û Rûsyayê re li hev kirine û tevgera tasfiyekirina hebûna Kurdan bi lez dewam kirine. Piştî Şerê Cîhanê yê Yekemîn, tevgera bi pêşengiya Simko ya li Kurdistanê tesîr kiriye, ji ber ku Tirkiye û Îngilistanê pişta Îranê girtin û destek dan şahtiyê, hat tasfiyekirin. Kengî Rûsya Sovyetê jî xistin nava heman hevgirtinê, Komara Kurd a Mahabadê ya piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn hatibû îlankirin, ji holê rakirin. Dema di navbera du şerên cîhanê de dema pêşketina tevgera neteweyî ya Kurd bû. Parçebûna Kurdistanê, tasfiyekirina tevgerên piçûk ên li serê û piştre meşandina polîtîkayên giran ên asîmîlasyonîst şensê bûyîna tevgereke neteweyî ya modern ji holê rakir. Alayên Hemîdiyê beriya Şerê Cîhanê yê Yekemîn bi heman rola pêşîlêgirtin û astengkirinê rabû. Her du dem jî hema bêje nîvsedsal in. Di dema vê nîvsedsalê de li nava dinyayê tevahiya tevgerên neteweyî yên gelan ên bi heman rengî dest pê kirine, bi pêş ketine û gihîştine. Ji ber alayên Hemîdiyê û di encama operasyonên parçekirinê de Kurdan şensê xwe yê serketinê û şensê xwe yê bibin tevgereke neteweyî ya modern ji dest daye. Dema ku em pêvajoyên çaresernebûnê yên heta îro dewam kirine li ber çavan bigirin, em ê baştir fêhm bikin ka di encama dek û dolabên mitîngerên emperyalîst de çi ji dest çûne. Di vê sedsalê de tevgera neteweyî ya Kurd a bi pêşengiya bûrjwayê weke li nava tevahiya dinyayê bi pêş neket an jî gelekî zelûl ma û divê sedemên vê hûr û kûr bêne lêkolan. Mirov vê rewşê bi nêzîkatiyeke çor a materyalîst binirxîne û bi pêşneketina kapîtalîzmê ango pêşneketina çîna bûrjwayê ve weke diyardeyeke objektîv girê bide, ev şîroveyeke tatmînkar nîne. Li gelek welatên bi heman rengî tevgerên neteweyî yên bêhtir serketî pêk hatine. Mînak tevgera neteweyî ya Tirk a pê re di zik hev de meşiyaye di nava heman şert û mercan de pêş de çûye û bêhtir serketî bûye. Her wiha mirov pêşneketina tevgera neteweyî ya Kurd bi kêmhewldan û kêmçalakiyan ve heta bi kêmşerkirinê ve girê bide rast nîne. Berevacî gelek tevger pêk anîne û pir şer kirine lê bi ser neketine. Sersedema pêşneketina tevgera neteweyî ya Kurd a modern têkiliya xwe bi şêwazê pêkhatina dîrokî ya tebeqeya jor a Kurd re heye. Ji dema hilweşîna Konfederasyona Med ve di şêwazê pêkhatina vê tebeqeyê de çeloxwariyek heye. Di dîroka Heredot de çîrokek di derbarê hilweşînê de heye wisa tê gotin. Keyayê dawî yê Medan Astiyak wisa bang li Harpagosê ku pê re xiyanet kiriye dike. Hey rezîl, te xiyanet li min kir, keyatiya min hilweşand. Qet nebe tu bi xwe li textê min rûniştana. Hey te ev nekir, qet nebe te keyatî bi destê Medan ve berdana. Çima te keyatî bi rezîlî bir radestî xulamê me Kîros kir? Em nizanin ev çîrok çiqasî rast e ne rast e lê ev çîrok pêkhatina tebeqeya jor a Kurd a hevkar gelekî baş tîne ziman. Hêmanên tebeqeya jor her tim ji bo berjewendiyê xwe yên besîtên şexsî an malbatî erkê desthilatdariyê ji serwerên li ser gelê xwe re pêşkêş kirine. Tevî ku îstisna hene jî ev zihniyet û helwest heta roja me ya îro bi tesîr bûye. Bi her halî divê de rola hevrikiya di navbera qebîle û malbatan de jî wê hebe. Di zihniyeta kurdîtiyê de tevahiya dîrokê xweperestî û arizîkirin bi awayekî şexsî û malbatî timî li pêş bûye. Di dema Împaratoriya Pers û Sasaniyan de jî rewşa wan bi vî rengî ye. Di dema desthilatdariya Îslamî ya serdema navîn de tevî ku têra xwe derfet û îmkan hene jî erka desthilatdariyê pêşî ji Emewî û Ebasiyan re paşê ji Selçûkî, Aqqoyinî, Safewî û xanedanên Osmanî re pêşkêş kirine. Xwediyê wê hêzê ne ku bi hêsanî dikarin siltantiyeke navendî ava bikin. Ehmedê Xanî hesreta vê yekê bi xemgînî bi xetên danîne nîşan dide. Heta Siltanê Osmanî Yavuz Selîm ji Îdrîsê Betlîsî re pêşniyar dike ku ji xwe re begekî began hilbijêrin. Lê 28 begên Kurdan ên di nava xwe de nikarin li hev bikin, ji Yavuz bi xwe dixwazin ew begekî began ji wan re destnîşan bike. Di sedsala nozdemîn de yê ku derba stratejîk li Bedirxan Beg dide, biraziyê wî Yezdanşêr e. Di piraniya tevgerên bi vî rengî de ev çîrok naguhere. Aqûbeta wan yek e. Herî dawî li cem PKK jî vê çîrokê bi dehan car xwedûgêsînî kiriye. Heman rastî li cem tevgerên tasfiyeyê hemûyan rola xwe pêk tîne. Duyemîn sedema bingehîn bi sedema yekemîn ve girêdayî bi şêwazê rêxistinî, bername û nêrîna li dinyayê ya hêmanên tebeqeya jor re têkildar e. Serxwebûn û azadî bi awayekî bi kok ji zihniyeta wan derketiye çûye. Di pencereya teng a hewcedarbûnê de li dinyayê serwext dibin. Serxwebûn û azadî mîna dijminê wan in. Hinekî jî wisa ye. Lewma li çanda civakî dîrokî ya endamê wê ne xiyanet kirine, hêja nedîtine ku ew çand azad bibe û li gorî berjewendiyên xwe jiyana di nava çandên biyanî de çêtir dîtine û hebûna xwe bi vî awayî pêk anîne. Sêyemîn sedema bingehîn dîsa bi du sedemên pêşî ve girêdayî ew e, tebeqeya jêr di nava formên qebîle û malbatê yên bêhtir paşveçûyî de maye, di nava pirsgirêkên şexsî û malbatî de û di nava şerên ji ber wan pêkhatî de xeniqîne. Ji bo kurdekî xwedî rewşa normal û navîn, namûs ji bergiriya malbat û berjewendiyê wî yên xweperest wêdetir tiştekî din nîne. Ji mezinên xwe hînî vê têgihîştina namûsê bûye. Nafikire û aqilê wî nagihêje ku namûsa xwe û ya malbata xwe bi namûs û exlaqê civakê ve girê bide. Nikare vê ji xwe re weke helwest û pîvaneke exlaqî qebûl bike. E. Tevgera Kurd piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn bi tesfiyekirina Komara Mahabadê re ketiye nava bêdengiyeke kûr. Tevgerên li gorî rêzê xwe bi beg, şêx û milliyetgirên paşverû îfade dikirin bi awayekî xedar têk çûn û vê rê li ber bêdengiya mirinê vekiriye. Rê li ber demeke bêhêvî û reşbîn vekiriye. PDK'yên di salên 1945 de hatin îlankirin hewl dan xwe weke partiyên hemdem tarîf bikin. Bi awayekî xwezayî li ser wan şopên rabihuriya nêz hebûn. Bingehê wan ê çîna bûrjwayê qels bû, rewşenbîrên wan hindik bûn. Bêhêvîtiya ji ber têkçûnan dikir ku bi îhtiyat û fikar nêzîkî hewldanê nû bibin. Li gorî mînakên xwe yên li dinyayê ew gelekî paş ve mabûn. Rewşa wan ji rohnîbûn û tevgera Kurd a di dema meşrûtiyeta duyemîn de bêhtir paş ve maybû. Ev jî nîşan dide ku tesfiyekarî çiqasî bi tesîr bûye. Fîgura pêşengiya demê bi Mistefa Barzanî tê temsîlkirin. Piştî rola xwe ya li Mahabadê bi meşeke tije serhatî karîbûye bigihêje Yekîtiya Sovyetê. Îhtilala Iraqê ya di sala 1958 an de rêya vegerê lê vekiriye. Bêyî ku xwîn birije şensê çareseriyekê heye. Ji ber ku bersiva bendewariyên aliyan ên beramberî hev nehatin dayîn, di sala 1961 de pêvajoyeke bi şer dest pê kiriye. Tevî ku di sala 1964 an de xwe gihandin peymana xweseriyê jî ev bi cih nehatiye anîn. Lihevkirina aliyan di sala 1971 de bêhtir berfireh e lê ew jî bi cih nehatiye anîn. Di sala 1975 an de dewletên Îran û Iraqê li Cezayirê li ser bingehê tawîzdanên li beramberî hev li hev kirin û vê jî kir ku ji bo tevgerê pêvajoyek bi dawî bibe. Ji ber lihevkirina di sala 1964 an de Îbrahîm Ehmed û Celal Talabanî li dijî serokatiya Mistefa Barzanî bûn muxalif û vê jî rê li ber gavavêtineke nû ya li ser bingehê rêûresma Silêmaniyê vekir. Di sala 1975 an de Yekîtî Niştimanî Kurdistan YNK hat damezrandin û bi vê jî hewl dan tevgereke hemdem pêk bînin. Ev tevger xwedî xisletên çepgiriya radîkal û lîberal bû. Zemînê cografî û avahiya çandî ya tevgerê derfet û îmkan nedidiyayê bi îddeya temsîla tevahiya Kurdistanê rabe. Çawa ku di demên bihurî de bûyî, rîsk û tehlûke hebû ku weke tevgereke radîkal û li seriyekî din bimîne. Li parçeyên din ên Kurdistanê jî pêşî şaxên PDK û paşê çepgirên alternatîf çêbûn. Şaxên PDK'ê yên li Kurdistana Tirkiyê pêşî di sala 1959an de bi doza 49an paşê jî di sala 1965an de xwe weke PDK Tirkiyê nîşan dan. Dema gelek biçûk bûn û gavên xwe yên pêşî davêtin ketin kontrola kontrgerîllayê. Serokê pêşî yê PDK Tirkiyê Faîk Bucak mîna ku ji ber pevçûneke nava eşîrê be kuştin û bi vê bûyerê re eşîra Bucakan li Söregê bû baregeheke girîng a kontrgerîllayê. Şaxên çepgirên Tirkiyê li Kurdistanê ji şovenîzma sosyal a weke nexweşiya neteweyê serdest tê binavkirin wêdetir nikarîbûn bi tu rolê rabin. Hebûna Kurd û Kurdistanê guftûgoya herî bingehîn bû. Pêşî tabû bi van têgînan dihatin şikandin. Bername û rêxistiniyeke rastî mewzûbahis nebû. Pirsgirêka Kurd ji sloganê wêdetir nediçû. Xebatên sosyolojîk ên dihatin kirin mînakên çor ên pozîtîvîzmê bûn. Dedekoyên ango ocaxên şorişger ên çanda Rojhilat di sala 1969an de hatin damezrandin, ji asta cemiyetên tealî Kurd ên dema meşrûtiyeta duyemîn nedibihurîn. Tevî ku di sala 1940 de bêdengiya bênamirinê jê dihat li dawiyê mabû jî, hê jî negihîştibûn wê astê ku bibin tevgereke neteweyî ya hemdem. PKK ya di vê demê de hîmên wê hatin danîn hewl dida rastiya xwe bibîne. Piştî Komara Mahabadê Kurdistana Îranê jî ketibû nava bêdengiyeke kûr a bi heman rengî û li vir jî PDK weke ceribandineke nû derdiket holê. PDK Îranê bi pêşengiya Ebdurehman Qasimlo ku bi xwe rewşenbîr bû, ji bo bibe partiyeke modern gav davêtin. Bi şoreşa Îranê re firsenda serketinê bi dest ketibû lê ew jî baş nehat bikaranîn. Piştî ku bi bêbextiya Îranê Ebdurehman Qasimlo û lîderê piştî wî Sadiq Şerefkendî hatin kuştin, tevger bû penaber. Piştî salên 1970 komên çepgir ên hatin damezrandin û komala zêde bi tesîr nebûn. Li cem Kurdên Sûrî xebatên wêjeyî rê li ber pêşketinê vekirin û xebatên bi vî rengî piştî şerê cîhanê yê duyemî jî dewam kirin. Helbestvanekî mîna Cigerxwîn gihîşt. Xebatên bi heman rengî yên Osman Sebrî jî çêbûn. Hewl dan rêwresma Bedirxaniyan dewam bikin. Şaxên PDK'ê yên Sûrî çêbûn. Rêxistinên Partiya Komünîst gelekî bi tesîr bûn. Lê ji ber ku xwe nedispartin nasnameya xwe û nikarîbûn xwezaya civakî ya Kurdistanê ji hev derxin, şansê wan ê serketinê tune bû. Bi giştî bi nexweşiyên sosyalîzma pêkhatî ketibûn. Weke encam mirov dikare bibêje tevgerên Kurd piştî şerê cîhanê yê duyemîn di qonaxa derbasbûnê de bûn. Pêşengiya ji rêwresmê ya tebeqeya jor tesfiyê bûye çûye. Li dawiyê bi tenê tabloyeke reşbîn maye. Kurd ji hebûna xwe û xwestekên xwe yên ji bo jiyana azad ketine nava neewlehiyeke hûr û kûr. Belkî jî di dîrokê de cara pêşî bêbawerî û neewlehiyek çêdibe. Bi awayekî tirs û fikar hene ku bibin diyardeyek mîna çermesoran. Li cem Kurdên Zaze û Elewî vê diyardeyê xwe bêtir nîşan da. Kurdîtî di çarçoveyeke modern de mirî hatibû dinyayê. Ya rastî di rewşa berbiçav a tebeqeya jor de Kurdîtî mirî hatibû dinê. Rewşenbîr û çîna modern a diviyabû xwedî li nasnameyên civakî û neteweyî derkevin li naverastê xuya nedikirin. Polîtîkayên hişk ên asîmîlasyonîst encam dabûn. Dil xwe de rewşenbîr hebûn mîna ji nexweşiya webayê birevin ji Kurdîtiyê direviyan. Bi tevahî derdê gel ew bû hebûna xwe ya fizîkî dewam bike. Burjuwabûna derketibû holê ne dişiwiya ya cihûyan ya pêkhatî bêktir çîneke çerxkirî bû. Çi qasî ji Kurdîtiyê direviyan ew qasî pere bi dest dixistin, lewma mîna kûçikên Pavlov hînê vê yekê bûn. Civaka Kurd û Kurdistana salên 1970 bûbû civak û welatê mirovên di heqê xwe de îdiayên wan nemayî yan nîşaneyên baweriya wan gelekî zelûl bûyî. Bêbextiya Kurdê bi dûvik cihê xwe girtibû. Di vê rewşê de her kesê dixwest bawer bike ku bi dûvik nîne yan ji Kurdîtiyê derdiket an jî dema îdia dikir ku dûvikê wî tune ye, bi awayekî şermoke carê sê caran bê hemdê xwe li ser milê xwe dizîvirî li paş xwe dinêrî. Min ev rastî di şexsê xwe de jî didît, his dikir. Eger min rê bidîta ez ê ji zû ve ji Kurdîtî û Kurdistanîtiyê derketibûma. Lê piştî ku min bîrbirina hemdem nas kir, ev rastî bi ser min de hat, mîna kabûsekî bi ser min de kumişî. Rohniyên birqokî ên modernîteyê min ber bi xwe ve dikişandin. Lê ew coğrafya navlênekirî an ji zû ve terikandî û ew gelê min ê ku her cara navê wî dihat hildan ji berê dihat fedîkirin, her ku diçû min nikarîbû ji wan qut bibim û vê yekê ez ji wan rohniyên birqokî berepaş vedigerandim. Modela modernîteya Tirk 100% destkişandina ji Kurdîtî û Kurdistanîtiyê ferz dikir. Carnan wexta ku xwe weke jineke bedew pêşkêş dikir, ji bo jiyana bi wê re diviyabû 100% te xwe înkar bikira. Heta mêrê te bixwesta tu pê re bibûya dost û heval jî heman tişt ferz dikirin. Ji bo hinek xwebûnê tenêbûneke mutleq diviyabû li ber çavan bihata girtin. Ez tam li arafê bûm. Ne hêviya min a ji bo cennetê, ne jî tirsa min a ji bo cehennemê mabû. Ez weke dînan diçûm û dihatim. Li hemberî jiyana modernîst, kurdîtî daxistibûn rewşa benekî û kelemekî ku li lingê mirov bigere. Zemînê çînî yê tevgera neteweyî ya bûrjûwa pêk banya hê di dema derketina xwe ya holê de diviyabû xwe weke tirk tarîf bikira. Rewşa entelektuel ji nêz ve bi înkara kurdîtiyê re têkildar bû. Entelektuel ew kesê ne kurd bû. Salên 1970 ew sal bûn ku diviyabû li ser diyarkirina hêmanên hemdemiya Kurd û Kurdistanê biryar bihata dayîn. Hê jî di bîra min de ye. Dema ku cara pêşî ez ser têgîna Kurdistana mêtingeh fikirîm û bi dilê xwe his kir, ez ji xwe çûbûm. Hevparê min ê malê, mirovê mezin Hakî Karer, dema ew rewşa min dît, tevî ku ne Kurd bû jî, heta bigihîje şehadetê her tim wek pêşengê rastiyê tevgerê meşiya û ji vê xwe paşve neda. Semboleke rastî ya hevalî û hevrêtiyê bû. Rewşa cenînê ya tevgeran ji rewşa di malzarokê de gelekî bêhtir bi zehmetiyan bar kiriye. Rewşên cenînê yên biyolojîk qanûnên xwe yên bi xerîzeyên cinsî diyarkirî hene. Xwebûn hukmê xwe pêk tîne. Tevgerên civakî eger ji wî celebî bin ku wê şopa xwe li ser jiyana civakî bihêlin ji bo bikevin malzarokê demeke dirêj û di nava şert û mercên zehmet de wê rawestin. Di rêwresma pêxember de qonaxa derketina çiyê û ketina şikeftê bi temamî ew qonaxa malzarokê ye ku îşaret bi wan bûyerên tevgerên civakî dike ku wê biqewimin. Hezretî Muhammed û Melek Cebraîl dema cara pêşî têne cem hev, Melek Cebraîl wehya bixwîne didiyê û paşê Hezretî Muhammed ji xwe diçe, diricife û ta digre. Ev hemû wê kêliya mezin û payeberz îfade dikin. Xwe spartina hêzeke pêkhatî nayê maneya gavavêtineke nû. Ji ber ku bi tenê dikarî li gorî pîvanên wê hêzê di nava çerxên jiyanê de bi kêra dubarekirinê bê. Heman xisûs ji bo girêdanên dogmatîk bi hêzên baweriyê jî di cih de ne. Heta meşeke li ser xeta fikra zanistî jî tevgereke civakî ya nû pêk nayne, eger bibe jî wê xetîbekî bawerî pê bê bibe. Di nava şert û mercên 1970 de ji bo tevgereke azadiyê ya bi kok biryardan dişibe mîsala çêlika mirîşkê ya bibe çêlika qertelê. Hem jî dora wê bi dijminên qertelan tijî ku wê di wê rewşê de hewl bide mezin bibe û bifire. Şert û merc wisa ferz dikin ku divê timî weke qertelekî bilind bifirî. Ji şehîdên me yên mezin Mazlûm Dogan tespîtek wî ya derbarê şexsê min de hebû. Dema min ev rêz dinivîsandin ew tespîta wî hat bîra min. Min bihîstibû wisa gotiye. Meşa rê ya heval dişibe firîna qertelekî. Hem jî timî bilind difire.